Dem baş bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikim di bernamek nû de ji bernama Heftreng û hêvîdar im ku tenduristiya we teva baş be. Careke din em ê bi hevdû re herin gerekê di nav bexçê çand û hunera rengîn vê carê bernama xwe ji Kalîforniya dest pê dikin. Li Kalîforniya wilayeta Emrîkî malbatekê li pêşiya mala xwe bi awayekî gelekî balkêş û hunerî bexçê yê lawira çêkirine ku piraniya lawirên tê de yê deryayî ne ji bo rê bidin xelkê werin serdana wê bikin. سەردانیکردنی ئەکوێریەم یاخود پێشانگای زیندەوەرانی ئاو لە کەناراوەکانی کالیفۆرنیا چی دیکە کارێکی ئاسان نییە، چونکە هەندێک لەو شوێنانە داخراون یان ڕێوشوێنی توند تێیاندا گیراوەتە بەر بەهۆی ڤایرۆسی کۆرۆناوە. خێزانێکی شاری بێربانک لە ویلایەتی کالیفۆرنیا بڕیاریان داوە ئەم بۆشایە پڕبکەنەوە و خۆیان پێشانگایەکی زیندەوەرانی ئاوی دروست بکەن. سەرەتا بە ماسی جۆری stingray دەستی پێکرد کە لە کاخەز دروستمان دەکرد، دواتر ئیشەکە زۆر جوان دەرچوو. ئەم خێزانە بیرۆکەی ئەوەیان بۆ هات کە ئەم پێشانگایە لە ماڵەکەی خۆیاندا بکەنەوە، بەڵام دواتر پرۆژەکە گەورەتر کرا و وەک باخچەیەکی ئاژەڵانی لێهات. هەموو شتەکان لە مادەی فڕێدراو دروست کراون، ئەمەیان بوتڵێکی شەربەت بوو، ئەمەشیان شوێنی هەڵگرتنی جلی پیس بوو. لە ئێستادا زیاتر لە 700 کارتۆن لەم پرۆژەیەدا بەکارهاتووە، هەندێکیان لەلایەن خەڵکی ناوچەکەوە کاری دیکۆریان بۆ کراوە، ئەوان هیواخوازن ئەم پێشانگایە خۆشەویستی بڵاوبکاتەوە لەم کاتی کۆرۆنایەدا. خەڵکی دێنە ئێرە و پێمان دەڵێن شتێکی جوانە، وا دەکات کارەکەمان بە بەها بێت. هەر تەنها ئەمە نییە، خێزانەکە دەڵێن هەتا ئەو کاتەی کارتۆنمان هەبێ بەردەوامی بەم ئیشە دەدەین. Na ji wîlayeta Kalîforniya em berê xwe din Tokyo li Japon li wê de jî ji ber rewşa vîrusa korona gelek dever wek hûn dizanin hatibûn girtin bi taybetî mozexane lê niha mozexana dest pê kirine ku jiyanê vedigerînin û xelk serdana wê dikin li wê de jî mozexana Morî bi awayekî fermî hatî vekirin li pêşiya mêvanan û xelk serdana wê dikin. Muzexana Hunerî ya Karîger Mori Art Museum li Tokyo hate vekirin. Piştî bi mawê pênc heyvan ji ber belavbûna vayrusa korona li Yabanê hatibû daxistin û nûke bi navûdengtirîn karên hunerî yên yabanî li serê çend salan pêşkêş dike. Rêvebera muzexanê Mami Kasuka dibêjî ew gelek ya keyfxweş bû ku bikarin vê pêşangehê li demekê wisa da vekin. 大変な時にで Di vî demê nexweş de demê pirs ji me tê kirin gelo rolê mozexanê çi ye yan rolê hunerê çi ye? Me karîbû vê mozexanê ji nû ve vekin û pêşangeheka bi hêz ya karê hunermendên mezin pêşkêş bikin. Li ber bû pêşangeh li heyva çar hat ba pêşkêşkirin. Bi karên dîrokiyên yabaniyên hunermendên wekî Yayoi Kusama û Takashi Murakami û heta ku havînê pêşangehiya berdewam ba û pitir bîner li dîvxweyîna bana bajêrî ji bo yariyên Olompî. Lê ji ber bilindbûna tûşbûyên vîrusê korona li Yabanê, dergehên pêşangehê li heyva du hatine daxistin. 美術はですね海外からあのの評価という意味では Ji mêj ve piştî şerê cîhanê yê duhem, hunermendên rojavayî rolê serekî lîstin di hunera nûjen de. Demê tu hunera Japonî dibînî ji nerîna cîhanê, nerînin cuda hene gelo hunera Japonî hunereka rojavayî ye yan staylê kevneşopiyên Japonê ye. Mamî dibêjît li destpêka dîtina hêzekan ya birêveberiya Takashi Murakami û gelekên dî ku hindek tiştên neyên kulturî têkelî hunera nûjen kirin û bi vê yekê hunera serdema yabanî gehişte astekê cîhanî. Her wisa ew dibêjît ku hunera yabanî bi sanahî nahête şilûvekirin ji ber guhartina wê ya berdewam di aloziyê û curatiyê de û ev yeke evî hunerî bihêz diket. Hatîn mayî dengê Amerîka. Bînerên hêjan ha jî em diçin Mosko cem mêvanê xwe hunermendê Kurd Norîk Mosoyan ku bi eslê xwe Kurdên me yê Yêzîdî û li wê de dijî tevî malbata xwe. Em dixwazin ku hinekî roniyê bînin ser xebatên wî yê hunerî û çawa hunerê li wê de berdewam dike û çi daxwazî wî ji hunerê heye. Hunermend Norîk Mosoyan gelek spas ku tu bû mêvanê bernama Heftreng gelek kêfxweş bûm ji vê de hetanî Rûsya ku te ev derfet da tu bû mêvanê me. Norîk ez dixwazim di serî de roniyê bînim ser kar û xebatên te. Tu çawa derbasî nav jiyana hunerê bû wekû xortekî Kurd li Rûsya hatî dinyayê û li wê de jî mezin bûyê çawa hunerê bala te kişand? Min dest bi kiriye şikila bikişînim şeş salî de. Ez zaf hez dikim şikila bikişînim misal kî bêjim. Nav koleksiya min de heye 300 û zaftir xebat. Ez dikişînim derve hez dikim bikişînim ser jî lê dikim portrêta. Min xilas kiriye mekteba şikilkêşê. Xebatê dîplomayê bû besa Kurda. Ez nav xebata xwe dixwazim nîşan kim bedewbûna miletê xwe. Wele Ursetê zaf miletê din ê nizanin kên Kurd û xebatê xwe de ez dixwazim wana dixwazim bidim famkirinê kên Kurd. Belê. Nûrik şêwaza got bi kar tîne wek min vîdyoyê te jî dîtin got nêzîkî karê realîzmê yê û xwezayî te gelek çêkirine. Lê wekî dinê bala te tiştek dikişîne bêjin şêwazên nûjen, şêwazên ku bêtir bi alî karê abstrakt û karê ê ê nû em bêjin dikişîne. Wek em dizanin Rûs jî gelekî zîrek in di aliyê şêwazên hunerî de. Ê te kîjan ê gelekî bala te dikişîne? Ez hez dikim bikişînim ça modern, ça realîzm, ça abstraksiyonîzm hemû tişt. Esa dixwazim xebatên min wekî hemlê gişk merî fam bikin wekî eva bax e nav şiklê min de, eva mal e wekî wisa. Belê. Wekî fanderî be. Belê Nûrîk ji bo te wekû Kurdekî yanî Kurdiya te jî tu wilo bi Kurdî diaxive gelekî tiştekî balkêş e got tu li wê de mezin bûyî çê bûyî û mezin bûyî. Ji bo te wek hunermendekî Kurd niha tu riya xwe dibînî hêdî hêdî. Çawa yî got tu Kurd î, tu hunermendek î, tu dixwazî girêdana te hîn bi kultûra Kurdî qut nebûyî û tu li nav Rûsa jî wek hunermendekî tu xwe dixwazî bidî naskirin. Çawa yî ji te re ew tiştê an? Kingê ez hîn bûm mekteba şikilkêşê ez xwe re ça bêjin sêl danîbûm wekî miletê Ûris û miletê din bizanibin kê ne Kurd û min zaf xebatî nav xebatê xwe de û xebata yê here rind ya dîplomayê min lê kiriye Kurda û nav xebatê xwe ez dixwazim nîşan kiriyam wekî Kê ne neferî me, kê ne kurd. Wekî gişk mele cî fam kin wekî çi çetnayê kişandine û dikişînin kurd. Wisa. Nûrîk di di karê te de yanî di nav berhemên te de çi gelekî bala te dikişîn got ser kar bike yanî te niha got sembolên ê Yezîdî wana tu çawa wan tîne tu ji kwî de tîne tu ji kitêba tîne wextê got tu bixwaze tiştekî kurdî çêbike. Tu ji diya xwe distîn diya te ji te re dibêje yan tu vedigere em bêjin komputer lêgerînekê lêkolînekê lê dike yan tu ji mejiyê xwe çêdike ji xeyala xwe çêdike. Ez zaf kitêba dixwînim besa miletê xwe pêşka min min re çîroka gilê dike û ez zaf hez dikim sekim diya xwe kitêba de ez dibînim sîmbolîk înterneta jî issa dixwînim û issa hêdî hêdî Çi dikim obraz. Belê. Belê rastî gelekî xweş bû. Ez gelek kêfxweş bûm, bi te şa bûm Nûrîk. Ji bo vê derfetê serkeftinê ji te re dixwazim. Karê te jî gelekî xweş û ciwan diyar dibin û fikra te jî got te her Kurdistanê te pêşengehkê çêbikir li duwêna xebata te got ew jî bi beşek ji vê çanda han. Yanî heqwasa sal li Rûsya Kurdê me hîn xwe ji bîra nekirine. Hîna jî pêwendiyê wan, girêdana wan bi rehê wan, bi koka wan heye. Serkeftinê ji te re dixwazim dawiyê de gelekî bi te şa bûm û hêvî dikim ku rojekê em te bibînin, berhemê te bibînin di astên bilind. We re jî gelek spas. Niha jî em diçin Enqera ji Rûsya berê xwe din Tirkiye li wê de jî rewşa vîrusa korona her der hatî girtin ji ber wê lê belê hin çalakî dibin gundê zêrîn li Enqera riya xwe û deriyê xwe li pêşiya xelkê vekiriye ku xelk şahiyê bistîne hinekî û bihina xwe vedin di vî gundî de Eyûb Demir peyamnêrê me ji wê de raportek ji me şandiye. Di bêhntengiya dema nûjen de kevneşopiya mirov her ku diçe li beramberî modernîteyê bi nîxtarî dibe. Van rojan li Enqerê parkek bala hemû hemwelatiyan dikişîne. Ew jî muzexaneya servekirî ya gundê Zêrîn e. Ev muzaxane 60 sal berê li ser donimekî hatiye vekirin, lê dewrûberê wî her ku diçe tête firehkirin. Di ev gundê zêrîn de li her quncikekê beşeka dîroka mirov hatiye bicîkirin. Aşê avê, asingerî, zîvkarî, aşê bayê, pîlaweriya ango qelekarî, pirên ji bend, muzexaneya sewalan û her wekî din tiştên gelêrî mirov dikare tê de bibîne. Aşvan Ramazan Akyuz dema behsa muzexaneyê dike, dibêje, Ev der bêhna hemû pêşwazîvanan fireh dike. Şelaleden gelen sular, alttaki çarkı Ez bi xwe aşvan im li vê mozexanê aşek çawa tê bikarînan em nîşana serdankeran didin. Gelek bala xelkî dikişîne. Em ji yek bi yek ka ev aşe çawa kar dike behs dikin. Ev dere gelek bala jenerasyona nû dikişîne. Di vê muzexaneyê de jiyana sewalên kovî jî tête bibîrxistin. Di nav muzexaneya servekirî de muzexaneya danasîna jiyana kovî di van rojan de hatiye vekirin. Peykerên hirç, rovî, quling, peskovî û her wekî din sewal li vê derê dikarin bibînin. Di vê muzexaneyê de gelek pîşe jî xwe didin der. Asinkarî, qelekarî, zîvkarî û gelek pîşe û hunerên kevneşopî jî di vê muzexaneyê de tête jiyandin. Hostayê qelayê Ayhan Katircioğlu dema behsa karê xwe dike, dibê ev ji bav û bapîrên me ji me re maye. Şu anda kalacılığı canlandırıyorum, eski meslek. Em li vê derê qelakariyê car din didin jiyandin. Berê li gundê qelakar hebûn û kolan bi kolan digeriyan û qela dikirin. Êdî ev pîşeye ji holê rabû. Lê di vê mozexaneyê de vê pîşeyê em car din zindî dikeyn. Gava yên tên seredanê firaqê wan hebe em wan jî qela dikeyn. Wê jî dît li vê derê dîrok careka din ê hatiye jiyandin. Ji bo vî jî vê dêre re gotine gundê Zêrîn. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Dema ku huner sînora derbas dike, ziman netewa derbas dike, bi rastî ew dibe wekû kevokekê baskê xwe li ezmana dixîne. Ew tiştê hanê li be li cem hunermendê ermenî yê sûrî Îbrahîm Kêvo dibînin. Îbrahîm Kêvo xelkê Hesekê ye, ji bajarê Hesekê ye, lê belê wî karîbû sînor yê netewan yê zimana derbas bike û bi hemû zimana strana bêje, bi kurdî, bi erebî, tirkî, bi suryanî, asûrî û ermenî jî. Niha li Elmanya dijî, min xwest ku ez hinekî roniyê bînim ser jiyana wî ku ew malbata wî ya ku hatibû rizgarkirin ji komkujiya ermeniya li cem gundekî yezîdiya jiyana xwe berdewam kirin û wî gelek stran û gelek muzîk û folklorê yezîdiya bi xwe re hilgirtiye. Xwest ku em hinekî behsa serbora wî di derbarê hunerê bikin û çawa huner kare sînora derbas bike. Îro mêvanê bernama Heftreng e. Hunermendê Ermenî Îbrahîm Kêvo, gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng rastî cihê şahiyê ye ku em te bibînin û ez dixwazim pêşî bi xêratina bi te bikim ya duwem jî em bîranîna Şengalê yê ew xelkê Yezîdî muzîka Yezîdî ku em di di nav berhemê te de gelek cara dibînin. Em dixwazin ku tu hinekî bi me re par veke ew pêwendiya te bi Yezîdiya re û bi muzîka yan jî kultura ya Yezîdî re. Çavê min ê êvara we bi xêr be înşallah, înşallah êvara we tim dûrî heme mesaîb û û tiştên nexweş ê dinyê de be ji ber ge ino di van roja de bilfiil tişkî nexweş tê bîra me di van rojê ê gelekî gelekî reş tracîdî tê de gelekî gelekî xwanê yê û bilind ê û û giş girî bi xwedê ji ber ge çi sûretê tê pêşiya çavê me re mubaşereten hema di cî de ew ew ehdatana tên bîra me mere û roj ni gelekî nexweş û roj ni bi reşayî derbas dibin di wek van çaxa de Xwedê meînçiyê wan zaroka di wê wextê de ê hatin kuştin û ê peneber bûn û ê cî tune bû, av tune bû, nan tune bû, şîr tune bû. Yanî em çi bêjin bi Xwedê em çi qeysî qal bikin Yanî em ê li ber bisekinin, yanî wek dibêjê îştexalî disekine rihê min, kekê min Luqman ez temaş dikim, ka ez bêjim çi ez nizanim, bi Xwedê ez nizanim. Di nav muzîka te de min got tu gelek cara tu bi kar tîne muzîka yezîdî, tu li her konsertekê tu her car qewlên yezîdiya stranê wan û heyanî staylê bi tembûrê jî bi şarp tu lê dixîne em bêjin ew. Pêwendiya te çima te bi ew ew hezkirina te çima te her car te ew staylê han yan jî ew şêwaza han te bi kar tîni ji bo konsertê xwe. Tu kesekî ermen e ez wilo bêjim hunermendekî ermen e lê belê tu her car wê qîmetê dide muzîka yezîdî û çanda yezîdî strana yezîdî heya tu bi şêwazê jî distrê. Çavê min tê. Xwedê ê me ke malbat û ke miletê ermenî bi şekil am yanî wek bêjê bi bi serebûn gelekî em deyndarê vî miletî ne di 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 conesayda ermenî de di tariya 915 de a ser destê Etmaniya çêbû gelek miletê ermenî û piştî wê gelek miletê xiristiyanî ê dijî ê getedî bi navê olê jî dihatin kuştin yanî Kire Siryan be çi Aşûr be. Em gelkî deyndarê vî miletî ne bi şekil am û bi şekil xas mala me bi taybetî mala me kalkê min ciyana xwe heya roja îro heta roja îro gundê me avayê mal tê de hene heta roja îro ev tarîx yanî ji 915 de ev bû 105 sal em bi hev re ne ji tarîxa kalkê min de. Ev aya giş ketî xwîna min, canê min, tim bi şîretê kalkê min, bi gotinê kalkê min, bi qusetê kalkê min ez dihisim tim em deyndarê vî miletî ne û ez lazim, wacib li ser min, ferd li ser min ez karibim di alîkî de xidmetekê ji vî miletî re bikim ji ber vê hawî te dinirê el kur bim para mezin di konsêrê min de, di hemû karê min de ez pêşkêşî miletê xwe yê êzdî dikim. Tu di rewşa niha de, rewşa em bêjin niha ku jiyan tev de û taybetî welatên Rojhilata Navîn di bin yanî nav şer û cengê de yê gelek qurbanî çêbûne, gelek tiştê nexweş çêbûne. Tu hîn jî geşbîn i, tu muzîka xwe niha tu li Elmanya dijî, tu li her konserta tu bela diki, tu strana dibêjî û stranê kêfê tu dibêjî. Tu bawer diki kêf ev kêfa di muzîka te de kare hinekî guhertinê bike, kare ew êşa kêm bike di nav tiştên ku dibe? Ê bi Xwedê baweriya min gelek hêge bike. Ê min dema ez tim dibêjim, em dibêm dengê muzîkê û dengê stranê ji dengê gula û tivinga û topa wan wê her xurttir be. Ji ber ku ê dengê topa wan yanî însana tu zanî pê çi çi rew wan dixe rewşek gelekî xerab. Û tim însan dixwaze dûrî vî tiştî be. Ê me ez dibêm ê ge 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 li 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 wecê vî tiştî disekine muzîk e. Muzîk mileta nêzîkî hevdû dike. Hunermend Brahîm Kêvo gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng her şad û bextewar be. Çavê min e zor spas ji te re ji bernama te re bernama Heftreng zor spas. Li Hewraman xortekî Kurd bi navê Diyar mala çand û hunerê vekiriye ku bala geştyaran dikişîne û dixwaze ku hin ji beşên ya çand û hunera devera xwe bi xelkê re parve ke Ferhan Hewramanî Serdana wî kir û ev raport ji me re amade kiriye. دوای تەواوکردنی زانکۆ و نەبوونی هیچ هەلێک بۆ دامەزراندن، دیار کە دانیشتووی هەورامانە، کۆشکێکی کەلتووری هاوتەریب لەگەڵ سرووشتی جوانی ناوچەکە لەگەڵ هاوڕێیەکیدا دەکاتەوە و خۆی دەڵێ تەواوی کۆشکەکە تەختەیە و پەیامێکیشە بۆ پاراستنی ڕەسەنایەتی هەورامان و دروستکردنەوەی هەورامان وەک خۆی. بیر بڵێن بۆچی ئەمەم لە هەورامانا کردووە؟ ئەتوانم بیگەڕێنمەوە بۆ ئەوەی کە هەورامان ئەتوانین بڵێین لە دێر زەمانەوە لە ساڵەکانی ڕابردووەوە خاوەنی کولتوور و ئەدەبیاتێکی گەورە بووە یانی خاوەنی هەموو شتێکی خۆی بووە بۆیە منیش ویستوومە ئەو کولتوورە زینوو بکەمەوە چونکە ئەگەر دیقەت بەین ئێستا خەریکە کولتوورەکە لە ناوەچێ. کۆشکەکەی دیار جگە لە خواردنە کلتوریەکان و جلوبەرگە سوننەتییەکان کە دەستکردی ناوچەی هەورامانن، قاوەخانە و کتێبخانەیەکیشی تێدایە کە گەشتیاران سەردانی کۆشکە کلتوریەکەی دەکەن، بەدەم قاوە خواردنەوەوە چەند کتێبێکیش دەخوێننەوە. سەرەتا کە کۆشکەکەمان دانا، لەگەڵ هاوڕێم هونەرا بیرۆکەی ئەوەشمان بۆ هات کە قاوەخانەیەک دانێین. قاوەخانەیەکی خنجیلانەمان دروست کرد، پێشمان باش بوو لە پاڵیا کتێبخانەیەکی جوانیش دانێین، هەم بۆ گەشتیار باشترە، هەم بۆ ناوچەکەش ئاستی ڕۆشنبیری سەقافی زیاتر بەرەو پێش دەچێ. لە کۆشکەکەیا ئێمە زیاتر شتی دەستی ئەوانەی لێرە دروست دەکرێن و لە هەورامانی ئەو دیوژە بڵێن هەورامانی تەختی پێ ئەڵێن. فەرقمان یانی جیاوازی نییە لە نێوان هەورامانی سەخت و تەختە هەر یەکێکین ئەو شتانە بەدەست دروست دەکرێن بۆ نمونە کراسە کراسی هەوری پێڵێن کڵاو کڵاو زەڕە تەزبێحە ئەم شتانە کڵاشە ئەم شتانەوە زایدەن شتی خواردن شتی شۆکە ڕبە هەنار بڵێن تو وە زایدەن هەنێ شتی تر کە خۆمان دروستی ئەکەین یان خۆمان بەرهەمی هێنین. دیار دەڵێت خەون و خەیاڵی منداڵی لە کۆشکەکەیدا جێگە کردووەتەوە. دەشڵێت گرنگ ئەوەیە بیرۆکەکان بە بچووکی تاقی بکەینەوە و ببینە خاوەن کار، کە ئەم بیرۆکەیەی لە چوونە دەرەوەیەکەوە بۆ هەندەران و هاتنەوەیدا هاتووەتە بەرهەم. ئەتوانین بڵێین گرنگ نییە ینی مەرج نییە لە پرۆژەیەکی گەورەوە دەست پێکەویت تۆ با پرۆژەیەکی بچووک بێ ئیمکانیاتێکی بچووکت هەبێ من باسی ئەوە ناکەم بڵێم پرۆژەیەک بێ با دوو دەفتەر سێ دەفتەری بێ با لە دە وەرەقەوە دەست پێ بکەی پرۆژەیەک بچوو بەرە بەرە ساڵی داهاتوو با پێنج ساڵی تر بێ گەورەتر و فراوانتریەکەی گرنگ ئەوەیە لەسەر پێی خۆت ڕاوەستی. لەناو هەوراماندا سیما تایبەتەکانی ناوچەکە لەگەڵ هاتنی کەرەستە جیاوازەکانی بیناسازی بۆ هەورامان بەرەو کاڵبوونەوە چوون. کۆشکەکەی دیار هەوڵێکە بە ئاڕاستەی ئەوەی کە ناوچەکە بۆ کەلتووری ڕەسەنایەتی خۆی بگەڕێتەوە، سیمایەکی جوانیش وێنا بکات لە هەوراماندا. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمریکا، هەورامان. Her em li wê deverê dimînin û em berê xwe didin bajarê Silêmaniyê li wê de hunermendekî Kurd bi navê Arî Caf go hunera dîjîtal bi kar tîne û hunera karton çêdike û hinek tiştên animation go balê dikişîne ser rewşa Kurdan û hin babetên siyasî. Rêbaz Mecîd ev rapor di derbarî wî de ji me re amade kiriye. سلێمانی ژمارەیەکی بەرچاو لە هونەرمەند و شێوەکاری تێدایە، بەڵام ئەوانەی کە هونەرەکەیان بردووەتە ئاستێکی تر و لەڕێی دروستکردنی کارتۆنەوە هەوڵی بەرهەمهێنانی فیلم دەدەن، ژمارەیان لە پەنجەی دەست تێناپەڕێت و ئاریش یەکێکە لەو هونەرمەندانە. ئاری لەسەر ئەو نموونەیی کە لە دەفتەری سکێچەکەیدا دروستی کردووە، کارەکانی دەگوازێتەوە سەر تابلێتەکەی دەستی و لە ڕێیەوە فیلم کارتۆن بەرهەم دەهێنێت. وەکو هەر مناڵێک لە مناڵیەوە لە تیڤی ئێمە تەماشای کارتۆن ئەکەین ئەو کاتە لە تیڤ ئێرانیەکان تەلەزیۆنی ئێرانی بوو کە تەرە دەسێ بوو ئیتر وردە وردە ئێمە لەگەڵ کارتۆنا گەورە بووینە بەس مندا نەبڕاوم بکو بڵێن کە عیبە تۆ گەورە بوویتە سێری کارتۆن مەکە و کە پیانەوت سێری پاپای مەکە بەڵام تاوەکو ئێستش هەر تەماشای کارتۆنەکەم. کارەکانی ئاری هەر لە دروستکردنەوەی کەسایەتیە ناودارەکانەوە دەست پێدەکات تاکو بەرهەمێنانی کورتە فیلمی کارتۆنی کە تێیدا پەیامی مرۆڤانەیان هەڵگرتووە. ئەو کاتە challenge ێک هەبوو لە ئینستاگرام کە دروستکردنی شەش کەسایەتی بوو کە خۆت حەزت لێیەتی. منیش لە شەش کەسایەتی شەش کەسایەتی کوردم هەڵبژارد لە نێوان هەر چوار پارچەی کوردستانە. یەکێک لەوانە ئەحمەد کایە، زەکەریا فرمێسک، نەجمی دوغڵامی، نەڤین محەمەدزادە لەگەڵ بەهجەتی حیاروە. من یەکەم ڤیدیۆکە کردم بە 2018 بوو وابزانم یان 2018 بوو کۆتایەکانی 2018 بوو کاتە دەستم پێ کرد بەڵام تەواوم نەکرد تاوکو لە 2019 تەواوم کرد. بۆ نمونە لە ڕێی ئەم کارتۆنەوە ئاری هەوڵی داوە ڕەخنە لەو سیستەمەی حوکمڕانی بگرێت کە بەهۆی چالاکی سیاسییەوە مرۆڤەکان لە سێدارە دەدات. گەر ئاگادار بیت لە دەرەوەی وڵات یان لە هەر شوێنێک کە لە هەر کۆمپانیایەکی فیلم کارتۆن کە کارەکەن بە گروپ کارەکەن بەڵام من ئەوەی کە هاتووم تا ئێستا هەر تەنها خودی خۆم بووە ئەوش کە ڕسمێک دروستەکەی تۆ پێویستە لەسەرت کە کارکتەرەکە دروست دەکەیت ئەجواکەی دەور و پشتی background ەکەی هەر خودی خۆتێکی لەر وێنەکەی دروستەکەیتەوە تۆ بێت وێنەکەی دوای ئەوەش هەمان شێوە دروستکەیتەوە مەگەر چۆن ئەگەر پارچەیەکی کۆپیکەیتەوە ئەگەر پێویست پێ نەبێ بجوڵێتەوە بەڵام هەر وێنەیەک کە جوڵایەوە ئەبێت دیسانە دروستکەیتەوە قورسی زۆرە کاتێکی زۆر زۆرە تا باسیانی وات لێکە بێزاربی بەڵام گرنگەوەیە کۆڵی لە ناوی کە تەواوە بێت هەموو شتێکی لەبیرەکەی کە چەند هیلاک بیتە. هونەر هەمیشە وەک ئامرازێکی باڵا سەیر دەکرێت بۆ گەیاندنی پەیامی مرۆڤانە. ئاریش لە ڕێی بەهرە و تواناکانییەوە ئەندێشەکانی ناوەوەی بە دروستکردنی کارتۆن بە دەوروبەری دەگەیەنێت. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Em diçin niha Parîs li wê de. Wek dizanin ku ciyekî navendeke ji bo hemû hunermenda ku li wê de kom dibin û rê li pêşiya hunermenda vedike. Li wê de hunermendekî Efrîqî ji Senegal ciyê xwe li hundirê Parîsê girtiye û muzîka xwe bi xelkê re pêşkêş dike û dixwaze ku bibe navek di muzîkê de, muzîka welatê xwe tevlî muzîka Ewropî dike. Ka bevdûr berê xwe bidin vê raportê bê çawa berhemê xwe pêşkêş dike. Mecnûn, stranbêj e û nivîskarê strana ye, xelkê Singalê ye ku nûke li Orleans li Fransa cî. Stranê wî têkel in ji muzîka hip hop û jazz. Pişkeka pir pir dewlemend e ya jê re muzîka Efrîqî tê gotin. Gava hûn diçine wêrê, diyar dibît, muzîka ji Efrîqa Başûr û ji Senegalê, Bi bandorên cuda yên hey. Elektro heye, muzîkek nûjen heye, ma mafên Efrîqî hene ku bêtir muzîka nûjentir bikêşin an divê ew her gav derxînin, xwe di bin darên baobab de bikin û kartpostalên ku dixwazin ji wan bibînin biden mirovan. Mecnûn ku pîteka erebî ye bi mena mirovê dîn. Stranbêj dibêjit, ewî ev nave bi xwe hilbijart da ku bişêt hemî karê xwe yê hunerî bi azadî biket ku piraniya stranêt wî li ser ezmûna jiyana wî ne. Ew pîçeka ronahiyê danê li ser Efrîqa û gelên Efrîqa û bi giştî mirovên pêstreş da ku ew şewqê ji ronahiya xwe vekêşin. Ji ber vê yekê ew li ser xwe biryar bûn bi bandora aborî, siyasî, çandî û giyanî ye. Stranbêj Mecnûn li nav xelkê Rojava de navdar e ku ev çende ne karekî nîye bo van stranbêjêt Efrîkî. Baweriya min heye ku ew dê bîte popê nû. Heta em peyvan jî nezanîn, rûkal me digire û em ji muzîka Afrîqayê hez dikein. Ji ber vê yekê ew niha cîhanê digire. Kompaniya tomarkirina Wagway xwe amade dikit bo pêkînana festivaleke hunerî ji li hunermendên Efrîkî. Ev festivale wê li 20 welatêt Efrîkî dest pê kit. Paşî diête Ewropa û li Amerîka ev festivale dê bi dumahîk êt. Bêderên hêja li vê demgiştin dawiya bernama xwe hetanî bernamak dinê her şad û bextewar bin. Silav û rêz.